divê gavên qanûnî bên avêtin. Bi tamamî çek danîn û ketina nava siyaseta demokratîk bi avêtina gavên hukukî dibe. Ev rastî ji destpêka pêvajoyê heya niha ji hêla hemû derdoran ve tê zanîn. Ji ber vê li ser gavê qanûnî û pergala hukukî nîqaş hene. Di encam de ev gotinên ku avêtina gavên hukukî bi tespît û teyîdkirina danîna çeka ve girê didin rastiyê îfade nakin. Pêşketina pêvajoyê gavên qanûnî yên pewîst nehatine avêtin. Me weke tevgera azadiya Kurd di kongra ku PKK hate fezkirin û li dijî Tirkiye tekoşîna çekdarî hate bidawîkirin de biryar girt ku pêvajoya aştî û çivaka demokratîk ji hêla rêber avo be bêmeşandin. Sermüzakerevan û pêşengê vê pêvajoyê rêber Apo ye. Divê li gorî vê rastiyê wekî muxatabê esasî rewşa siyasî ya rêber Apo diyar bibe û bikarbe xwe bigîne şertê xebata azad.